Ya seherker, ya xurafatker, ya direwker, ya ker, ya dewar, ya hiştir, ya fîl, ya kêç, ya pêşî, ya kêz. Ev e du pênsî ye, du pênsiyê Brîtanî ye. 40 heta be wow. Ev e du pênsiyê Brîtanî ye, berê xwe bidinê. Ya seherker. Anî ke destê me ve xalî ye. Ev e ji destê binê xalî heye. Ha, dewr bê. Xalî. Çek ji kamerê dîr kevin. Destê min dibînin xalî ye. Ya seherker ve du pênsî ye. Ev e ek. Ev e ket. Ve du. Ket. Ev e sê. Ev e çar. Heştê hêva Heştê hêva 10 2013 Newroz li gel hewa. Hende huner ka dest bê û rakem. Hende hunermendûşkî tên. Ev hunermendûşke şola wan hesîdî û nazanî ne û cehalet e. Bê mejî bê bê mejî ne, bi rastî bê mejî ne. Bawerî ji bi xwe nîne. Bica dê çi ken? Dê diyanetê û dê hunerê li gel têkel ken. Dê li gel dê li gelek têkel ken. An ji dê hunerê li gel eşîretînî eşîretînî dê têkel ken. An jî dê hunerê li gel exlaqê têkel ken. Dê bînî kabra di vîdeo xwe de destê xwe dane ser kiçikê milê wê girtî, singê wê girtî, haşa qona wê girtî, hemî tişê girtî. Piştingî dêtin dê li gel Newrozê axivîtin di behsê exlaqê ketin bû Newrozî. Dibişte Newrozî ka exlaq çi tişt e û çi tişt nîne, ka exlaq di diyanetê de, di felsefê de çi tişt nî ka ew dê nîşa Newrozî detin. Mamo te diyanetê divêtin, hunerê pêle, here wa mizgeftê lê re here came, here wa ezab de xelkî. Te eşîretê divêtin, tu mirovekî eşaîrî yî, hunerê pêle here axatî bike, axatî neşî bike here xulamînî axa bike. Te exlaq divêtin, nêzîkî hunerê nebe. Di hunerê de exlaq nîne, ew ew exlaqê ku tu dibêjî ew exlaq nîne. Ev e jî mana wê nîne ku hunermend bêexlaq e di jiyana xwe de ya normal, jiyana xwe de ya adî. Çi berpirsyaretî nîne, çi mesûliyet nîne, çi exlaq nîne, ew wisa nîne. Gelek hunermendê tên di jiyana xwe de adî de gelek şermîn in. Her çend e şerm nesaxî ye, nesaxiyeke nefsî ye. Şerm tirs e. Şerm ji tirsê tê tên ku mirov mirov xeletiya neke. Hey ev qîtare li berê radibûrin qîja qîja bide. Hunermendî dê kiçikê maçî key, dê Di fîlmî de dê dê li gel nivî, dê destî xwe kê, dê mixazele wê key. Di stranê de her wisa ev e hunermendî ye. Ev e li gel exlaqî û li gel diyanetê naguncît. Tu neşê her duka têkel key. Tu bijî ne wela ez ê ez ê hunereke bi exlaqî kem. Nîne hunera exlaqî, dê çawa hunera exlaqî key? Tu dê behsî çêrokê kî, behsî qezeyekê kî, dê behsî yekê kî ku zina kirî. Ma nebe tu nîşa bidî evê zina kir ka çawa eve maçî kir û çawa qane kir û çawa li gel niviste wî dîtir. Ê ji kî ve dê îslam vê qebîl ke? Eslen îslam dijî hunerê ye. Dijî riyadê ji ber çi dibêje te eve dê wextê te kêşîtin, şîna tu hunerê bikey, şîna tu biçî riyadê bikey. Ne hemî riyada. Here Qur'anê bixîne. Here goh xwe bide Qur'anê, here goh xwe bide melayê. Yanî di îslamê de hema her. Mela û mela û Quran û Xwedê û pêxember û êdî ji vê êdî dernekeve ev e. Ji têkel neken. Huner wasa nîne. Huner çêrok e, huner kenî ye, qeşmeriyat in, sihbet e, ewîdî ye, maçîkirin e, bêexlaqî ye. Di çawa dişê hunerekî kê heke tu bêexlaqî nîşan nedeyî? Jiyana însan e bêexlaqî ye, jiyana însan e kuştin e, bêexlaqî ye, zina ye, dizîkirin e, ewîdî ye. Ev e. Heke tu hunermend bî, tu dî tu dî çawa şeyî madda xwe pêşkêş keyî, strana xwe, filmê xwe bê bê van tişta. Çê nabî, aqilê xwe bidine serê xwe. Ji hên xwe hunermend jî zanin, hewa hetka hunerî jî bir. Tu hîn van tişta def Ewropiya bijin dê dê qeşmeriya mirî wê ken. Lê ev e çi, ev e çi ne, ev e çi hizrêt paşkeftî ne, ev e çi rec'iyet e, çi ewîdî ye. Dê berê Xwedê kabiray bawerî bi xwe nîne, bawerî bi hunera xwe nîne, şiyanê hunerî nînin. Hevalê tu hemî dewreberî tu melana, feqene, wî dîne û dîndarên wî dîne, ew tesîrê lê dikin. Dibêjinê erê tu hevalê me çi nîne, tu hevalê bila tu bila tu huner bes çi nîne tu hevalê me bes hunerê bi exlaqî bike. Huner exlaq e, huner nizam çi tişt e. Direwe, kilawat in, exlaqê çi, halê çi, dinyaya çi. Ê, eger te ev te ev exlaqet bêtir, ma weke ser rêka te negirî te hera wê hera mizgeft tijî ne. Hera ji tu jî bêje tu jî be êk ji wan feqa be êk ji wan şêxe be êk ji wan mela dê çi ke yanî kê êkê zêde êkê kêm dê çil dê dê çil mekê. Huner hewarî ye, girî ye, dehwat e, xwehelavêtin e, qeşmiriyat in, pêkenîn e, qutan e, lêdan e, atife ye, mihrebanî ye, ev hemî huner e, têker e. We we'za neda xelkê. An hindê dî çil mirivî ken. Bira tu hunermend î erê. Erê erê tu nivêja dikey? Nexê ez nivêja nakem dî Allah. Tu bo çi nakê? Te şûra min ez nekem. Yani tu dê qebrê min de ez hema nakem dî Allah. Tu dê ezaba min kêşî ez nakem. Ne ne hema min dibitin ka bizanim ka tu bo çi nivêja nakê. Ne ne hema min jî dibitin ka ez bizanim ka ez ê bo çi nivêjê kem. Da îbadeta Xwedê bikê. Bo çi îbadeta Xwedê bikem? Da te bi te behiştê. Xwedê min te ez îbad Xwedê mihtacî îbadeta min e. Xwedê ev hemê dinyaya çêkirî û di mihtacî ez çi ne çi ne çi ne çi ne mihtacî îbadeta min e. Xwedê mihtacî hecê kirina min e ku ez hecê bikim. Ev çi kilawat in? Ha? Piçek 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 aqilê xwe mirov dide şûrî. Yani ev ala esas dê mihrac ketin. Mama ke tu dê mihrac key were kerem ke gengeşe gel min ke minaqişe gel min ke were te minaqişe wele ez ez nakim gel xelkê me ez nakim çünkü min ev îzaca min ke bes heke hat vên minaqişe gel min ke kerem ke. Dê minaqişe felsefe gel min ke kerem ke. Minaqişe ilm nefs gel min ke kerem ke. Bes Ez dê bi nermî û ciwanî gel axivim. Bes bi delîl. Bes heker min hîn îhrac kirin û min diyana te hewa derê xist direw û min kitaba te derê xist direw û min û min ew baweriya te min derê xist direw aciz nebî. Çimku ez ê bi delîl û mantiq û ilm û bi zanîn digel te axivim. Û tiştê tu dibêje min nota sedê çi delîl û ilm û zanîn pê nebêtin, dê te direwker dirêxim, hingê aciz nebî. Ev dê mihrac kir. Kem min tam nexwe kitabê felsefê dixwendî. Dê çi mihrac kê? Min nevêt minaqişe bikem, min nevêt gengeşe bikem. Yanî bo çi ye? Heke ez gengeşekî bikem, gengeşekî gel hinde Ewropî ew îdî ew jî bû ku ez ji wan tê bigihem ew ji min bigihin ez tiştekî bidime wan ew tiştekî bidine min. Bes min nevêt xelkê xwe biguhorim bijime wan werin illa wekî min hizir bikin. Ez kî me ku bijime xelkê werin wekî min hizir bikin. Bes li gelên dê jî min nevêt kesek bijite min were wekî min hizir bike. Were nivêj jî bike. Were rojê erê tu biçir bêj. Bira Ev ê dibêjine min jî xwezî ji min çêtir zanîban. Xwezî hindî min dinya dîtban. Xwezî hindî min kitêb xwandiban. Xwezî yanî xwezî hindî min hunermend ban. Bi heyata xwe kitêbek nexwandiye. Barê tu biçî nibeje nake. Hema ez nakem diyallah. Hema ez ker bi te de nakem. 8 heyva 2013.